Bismillahirrahmanirrahim. Van roja got bê keçeke şeş salî dane bi mêr û evan kafirê layîq û demokrat jî bi vê hincetê êrîşî ser Îslamê dikin. Van terîqet û şêx û melayê û diyaneta ku girêdayê bi layîq û demokratiyê ve ne, vê tiştekî zaf ecêb û mezin dibînin kî got bê keça xwe ya şeş salî nîkah kirine û dane bi mêr. Belê, ev ya mezin e, Îslam vê qebûl nake. Lê ey kafirê layîq û demokrat! Fi'leke van terîqet û alimê diyanetê ku hûn êrîşî wa dikin ji vêya meztir e ji we re bêjim. Bê çawa hûn li ser vê keçika şeş salî hûn sekinîn û ecêb kir xebera wê ji vê hê meztir ez ê tiştekî dî ji we re bêjim vê jî bela bikin heke bi ra cesaretê we heye. Ev diyaneta ku we ava kiriye 100 sal berê ku serokê we yî layîqliqê û demokrasiyê ava kirî û van alimê ku girêdayiyê bi we ve ne ji vêya meztir tiştekî dî kirina ku ayetê Allah Teala difiroşin. Xwe ji taxûta dûr nakin. Hûn taxût in. Ev partiyê we hemû taxût in û bi wan partiya ve girêdayî ne. Deveya jî bêjin. Ayetê Allah Teala difiroşin bi pereyekî hindikê dinyayê û heq û batil tevlî hevdû dikin. Deveya jî bêjin. Ku Allah Teala dibêje Lîma telbîsûne el-heqqa bil-batilî we tektumûne el-heqqa we entum te'lemûn. Hûn çima heq û batilî tevlî hevdû dikin hûn heqiyê diveşêrin û digel ku hûn zanin jî. Derdê vana ne ew keçika şeş salî ye. Ya ev partiya reqîbê wan e bi van terîqeta, bi van diyaneta, bi van malayê Bel'em hatiye îqtîdarê. Dixwazin kî govana pîs bikin û îqtîdar bikeve destê wan de. Meraq nekin wextê ku îqtîdar kete destê we de weke niha bi 100 sala wê evan terîqet û alim û diyanet wê di xizmeta we de bin. Ji roja ewil ve a di xizmeta we de ne. Alimê ku li hember we radibin kêm in, hindik in ew jî di hebs û zîndana de ne. Ê ku kufra we, layîqliqa we, şirka we dibêjin hindik in ew jî di hebs û zîndana de ne. Evana ji roja ewil ve di xizmeta we de ne. Deveya jî bêjin. Ew keçik erê mezin e ku mehrkirina lê kufra we û şirka we hê meztir e.